dûpişkek hebû dixwest derbasî wîya lê avê bibe. Lê fehm kir ku tenê bi serê xwe nikare derbas bibe, sobeberiyê nizane û wê bixeniqe. Li der û dorê xwe geriya got ka ez ê bi çi awayî xwe bigihînim wîya lê avê, rêkî, rênjberekî, alîkariyekî ka ez ê çaş xwe re bînim. Hê di wê tefekkürê de qura beqekî hatiye ku wê beqê xwe davêt nava golê û ji golê derket û bi ser avêt sobeberî dikir û ser pişt diçû, ser zikê xwe diçû. Vê dûpişkê got eger neb alîkariya vî beqî be, bawer ke ez ê nikarbim derbas bim. Hêdî çû bal vî beqî ve gazî kir, got birayê beq, got ji kerema xwe re tu dikarî alîkariya me bikî û tu min li ser pişta xwe derbasî wîya lê avê bikî, ez vê qenciya te heta sax bim, ez ji bîr nakim. Beq keniya got tu dibê xwe bikuje, hate got alîkariya me bike û hate got xwe bikuje. Tu ferq navbêna van her du gotina da tune. Lewra ez te bim wîya lê avê tê bi me va bidî tê me bikujî. Qeyme aqlê xwe li erdê dîtiye, de dûr de here got çi alîkariya te bikim. Dûpişk jê re got heyra tu min derbas bike, di nîvê avê da goş xwe ez nikarim bi te ve bidim. Lewra ez sobeberiyê nizanim ku ez bi te ve bidim tê bimirî, piştî ku tu bimirî ez jî zê bixeniqim di nav avê. Qey ez dikarim bi te ve bidim, xwe jî bi te ra dikarim bikujim. Dema wisa got beq bawer kir ku gava bê kuştin ew jî wê bixeniqe hire. Got wisa bi baş e, de kerem ke were ez ê te derbasî wîya lê avê bikim. Dûpişk hat xwe avê ser pişta beq û beq bi ser avê ket û çû. Dema gihiştê nîvê golê dûpişkê derziya xwe li pişta stûyê beq xist. Çistînek ji ber guhê beq çû, destê wî bêhal bûn, lingê wî sist bû û hêdî dawerî wî ji xwe ket. Mirinekî wisa bisaxî, mirinekî cemidî, mirinekî wisa ji nişka ve li ser wê golê bû marşik. Beq mir, dûpişk jî bi beq re ket nava avê. Lê gotina dawî ya beqê ji dûpişkê re ev bû, got kata got ez bi te ve nadim. Ev te ez jî kuştim û tu jî tê bimirî. Te çi mawsa kir got? Dûpişkê jê re got birayê beq xuyê min ev e, tabiata min ev e. Ez ji bona vedanê hatime xulqandin. Ez mecburim bi te va bidim. Ez çiqa soz û bexta jî bidim, ez gava kesê xwe bînim, ez ê bi te va bidim. Çare tune mirina min jî di vî îşî de hebe, ez gerek vê vedanê bikim. Gelî birana ji vê mesela ha û gelek tişta dikarin fehm bikin. Mirovê xayîntî di dilê wî de hebe, li çavsoriyê bigere, li xwînê bigere, jar jê tûcar kêm nabe. Heta ku insax min hûnê mirovê wisa ji dûpişkê xirabtir ûnê bibînin. Gotinê wan zehf xweşin, hûn li bejn û bala wan birênin, fesl û dikara wan birênin, zehf delalin, lê bi gotinekî dikarin mîna vî dûpişkî bi we ve bidin, xwe jî bikujin, li ber xwe nakevin, wê heyata we ji dest bibin. Ez bawerim ku we ji min fehm kir.